Lawkê Cizîrî dimre, lawkê Farqîn ê Bismilî dimre. Fena geziyê qîmetî nabe, fena wê darê qîmetî nabe. Îro Farqîn ji binê her cî rabû piya. Îro sira Farqînê ye, kes ranabe piya. Em viya ji bîr nakin, bi xwîna şehîdan kirin em dev dev ji doza xwe bernadin. Em bi xwîna şehîdan kirin em dev ji doza xwe bernadin. Xweyê me tune îro, em dimînin. Îro birayê me dimirin, birayê me. Em îro fena darkê jî qîmetî nabin. Îstenbulê darkê hat çinandinê her kes rabû piya. Em îro heft roj em em ber gula dane, îletişîk tune, nan tune, xwarin tune. Diya me re dive derve agir pê dixeşbûne, bombebaran tê kirin ser wan. He, em ne însan in, em ne misliman in. He, em însan, însan. Dîn firq nake, irq firq nake, tirk firq nake, kurd firq nake, îro birê me dimirin, îro gencê me hela tev ketine hefsê, îro tev dimirin, tev birîndar in. He, çima kes me xwedî dernayê? Em, em, em serî danaynin, xwîna şehîdan kin, kes neyê awara me jî em serî danaynin. Heçî, evrê, evrê memleketê hekît e. Evrê ciyê delîl he, me serî dananî û em danaynin jî. Halê me bê. Îro birê me mehlê ne em nikarin bikişin û keskî nîşan jî berî me di, tanka berî me din. Em nikarin, nikarin. Bira nikarin awara me. Ka devrîmçiyê vê, ka dîndarê vê, ka însan aqlarî mehkemesî, ka nizam çi dernekû tişt. Bira werin em lêviya wan in, bes e em mirin. Lê bela ku em Kurd in. Her Ölüm şimdi Bira dünya beraber karşı be. Filistînê zarokek dimre, dinya tev re dibe piya. Em her rû her rû em li van dera dimirin. Em li her cepî dimirin, em li Îranê dimirin, tên îdamkirin, Farqînê tên qetilkirin. Em em li her cihê tên kuştinê ya. Em nikarin nan bixwin nan. Bes em diya.